Mîdya ew kiça Sinêleya Kurda Êzîdî li 22 ê vê mehê were ew bê serûşîne. Ev mamê Mîdyayê ku hemû deverên Kurdistanê bi ser kirîne û li wê geriyaye. Lê heta nûke ew nedîtiye. Eceb kes keşkekî nedîtiye gel ku dûşe ba mal erim yanî ew kolayên xwe ke mirovê tişosa bike siyar xwe nayê wê derê. Ewî daxwaz ji aliyên peywendîdar kir ku harîkariya wan bikin bo aşikrakirina cihê mîdyayê. Roja duşem bû yanî ewî deyka wî li hemamê bû û xwişka wî behsa xwe çêkir li xurfa. Ja piştîngî dengê dergeh hat. Deyka wî hate xilas bû ço dergeh vekir. Her gazî kir ka mîdye mîdye denekir. Û ço hata ewî rexê misteşfa kes nedîtiye. Kî mesela ecêban xesê demax boy çêkir yanî sehrek boy çêkir mesela van keşka esas eqliyan osa ya xerab kin bene xaric wê terîqetî ben firoşi bo hindeka me divêt yanî hikûmet stîfadê ke bê tecrûbê. Li gorey zanyariyên Rûdaw, di heman şeva mîdya berzebûyî digel kesekî 34 salî li otêleka Hewlêrê hewl daye lê binivin. Belê xudanên otêlê rêk bi wan nedan. Nivîsîngeha Tundûtîja Dijî Jinan li qeza Şêxan çendîn zanyarî li ser cihê mîdyayê kom kirîne. Bizanin ev kiçe geşte kî ve û gelkê çi ye. Û li nêzîk dê çarenivîsê wê ragihînin. Piştî me vekolîn kirî û dîvçona babetî kirî derkef bi me ku li gel kurekê ereb ya çûy û ew pêzanînê kamil me li ser wî tawanbarî hey û biryara girtina wî jê derkeftî li dadgeha vekonîn li Şêxan. Înşeallah bi rêka hindek îlaqate ve em ê dîf hindê ve ku bêne girtin. Di bineret de mîdya xelkê Be'şîqe ye, lê 20 sal e hatîne qeza Şêxan û li wêrê Akincî bûyne. Neh roje mîdyaya Sinêle ji mal derkeftiye û nevegeriya ev e. Take hîviya kes û karên wê ew e, çarenivîsê wê diyar bibît, eger xwe li kî vebîtin. Nasir Elî Rûdaw. Şêxan.